اندوریا وب تایبەتی داخوانیان کو داخوانیە هیویە دەدەنە وێ پێواژەیە گەلو حتا چاندێک سەر عەردە پێویستە بێ نەبجیکردن ئەنگوهات نەبجیکردن گەلو زەکی یێرمەز پەرلەمانتاری دەم پارتیە شەرنەخێ نەهات گەلمەیە برێ زەکی دەماتە باش بێ ئێدی di çarçovê daxwaniyên aliyan da ser Komarê Tirkiyê û Dem Partiyê û CHP û ku ev aliyên sereke ne di çarçovê vê komisyonê da yanî rewş baş birê ve diçe tu çi adbînî gelo Belê ji ber ku ev lejneya pêvajoya aşitiyê ya ku hatî damezrandin rastiyan kêfxweş in yani em erênî dibînin ev salan e ji ber ku pirsgirêka Kurd bi awayekî aşitiyane demokratîk bê çareserkirin gelek cara rastî kevneşopiya Dem Partiyê li ser vê daxuyanî ji dad da ku bi aliyek parlamentoyê berpirsiyariyê bistîne û vê pirsgirêka Kurd bê çareserkirin gelek cara ji rastî Rêzdar Öcalan ji 2013 ji 2015 ew wexta ku diyalog çareseriyê ji dem bi awayekî daxuyanî bi heyetê re wekî bangawazî ji dewletê dikir ku parlamento berpirsiyariyê bistîne pirsgirêka Kurd bi awayekî aşitiyane çareser bike ji ber ku pirsgirêkên bi vî awayî cîhanê de yên ku tên çareserkirin rastî parlamentoyên dewletên cida ji bi vî awayî pirsgirêkên xwe çareser dikin ji bo wê em erênî dibînin du civînên xwe pêk anîn bi awayek nava gelê me de jî bi rastî wekî şêmber nîzik dibin erênî nîzik dibin ku ev lijne destûpî kar û xebatê xwe dikir elbette kî em ji çavderiyê lî bikin bi awayek rastî gelek çapamîniyê de jî tên qaş kirin li ser işte danîna çekdayîna ê kar û xebatê xwe bikin li belê esas pirsgirêk ne hema ew ku çekdayîn tinê pêk bê yani pirsgirêka Kurd pirsgirêkek a sed sale a dewleta Tirkiye ji ber ku nehatiye çareserkirin aloziyên Tirkiyeyê qeyranên Tirkiyeyê hingî bê kürttir bîne şnikalê demokrasiyê ve şnikalê dadê ve şnikalê aboriyê ve şnikalê civakek rastî wek hev ji ber ku ava nebiye mesela herî gihtiya ku astayên pêşiya Tirkiye pirsgirêka Kurd bû wê gelek ev lejne bi taybetî ji bo ku pirsgirêka Kurd bi awayek aşitiyane bi awayek demokratîk bê çareserkirin kar û xebatên bi vî awayî danê kevata birê zekî yanî sebaretî kar û xebatên vê komisyonê serincên cuda hene bîr û bûçûnên cuda hene du cêgirê Serokê AK Partiyê got ev komisyona di estê xwe de bi tinê bû mijara xwe halweşandin û çekdanîna pekeke bi tu awayekê behsê babet û pirsêndin nake ev e hinek caran bêguman dibe raya giştî bihejîne kevata gelo ev komisyona wê karên bêhne berfirehkirin wê di kûka xwe da di bingeha xwe da bû maka vê pirsgirêkê hewl bide gelo ku çareserkirina weke te gotî pirsa sed saliya Kurdan e li Bakur bi wî awayî gelek tev bigeritin yani em ev lijne ji ber ku hatiye avekirin rastî em erênî dibînin hewceyê ku tabîkî bi awayek zagonî ji ev lijne bi hatiye avakirin şnikalê parlamentoyê ve lê belê gavekî erênî ye bi her awayî ji bo ku rastî dîroka dewleta Tirkiye de ji ber ku pirsgirêka Kurd bê awayek demokratîk aştiyane bê çareserkirin tu cara gavê wisa nehatiye avekirin her dem bi qirkirinê bi tasfiye bi bişaftinê bi tunekirinê nîzîkî pirsgirêka Kurd dibî lê belê bi vî awayî ji ber ku ev lijne hatiye avekirin em erênî dibînin ama dîsa dibêjim esas pirsgirêk nê çareserkirin bu awayek demokratîk aştiyane rasterast mafdariya gelê Kurd ê destûrên bingehîn de nê çareserkirin gelê Kurd bi awayek zagonî siyasî nê naskirin bi zimanê xwe bi çanda xwe bi hebûna xwe li ser vê kar û xebatek rastî bi giştî nê kirin rasterast bi hema bi awayekê ji bo ku çekdayîn pêk bê em bawer dikî ku encamek wekî erênî nava civakê de jî neditin ne hema gelê Kurd belê kevata behsê pirsekê din jî tê kirin birê zekî em ê tu zanî jî pirsa Kurdan li Tirkiyeyê pêtir sed sala derbasbê taybetî salên nûtan
دەست پێ کرد دەما سەردەما سلێمان دیمەرێل بوو یەکەم جار گوتی ئێدی پرزگیرێکا کوردان هەیە سەردەما ترکل ئوزال توزانی ئێدی هەفدیتنên ئۆسلۆ شوندا 2013 و 15 و ئەوا vê carê jî lê tê gotin a vê carê gelê germigor êdî dest pê kiriye lê gelek caran ev tê bîra mirovê an ku ev tê gotin ku pirzgirêka bakur û rojava bi hev ra tê girêdan te dî 2014 2013 dema prosaştiye hebûye daxwaniye Nûcalan hebûne rewş asayî bûye dema ku Salih Muslim hevserokê wî de MHP'ye de bû Tirkiye hat keve xwandin Tirkiye daxwastekî bîte beşek opozisyonê li dijî Esed şar bike lê nekir êdî pêvajû careke din têk çû niha jî mijara çekdanîna PKK ya Hesedê û dizanim çi em ya bi hev ra girê dide kewata tu nabînî gelo ev yek pakêje de estê xwe da eger rojava ewa Tirkiye bixwaze dest nekeve êdî ev pêvaja jî têk biçe Yani konjüktüra ya ruşlata navîn rastî nevekî ji beriya 10 salan e hatiye guhirtin nevekî ya ji beriya 6 salan e bi tevayî rastî hatiye guhirtin hûn zanî hêzên hegemoniyekî plan û proje wan li ruşlata navîn de hene hewceyê ku ev proje bi awayek rastî berfireh yani bê nîqaşkirin û cê xwe de bi her awayî pirzgirêkên civakî siyasî askerî aborî bê çareserkirin çi devletên ku li rojhilata navîn de cih digirin ez bar dikim ku lê yek û para xwe ji vê plan û projeyê bigirin dewleta Tirkiye ji heman demê li rojhilata navîn de cih digire û yê plan û projeyên ku mevcûd tên ku hêzên hegemonîk tên meşandin ew jî para xwe tê de cih bigire ha dewleta Sûriye dewletek cuda ye yani bi her awayî dewletek cuda ye pirzgirêkên Sûriye de yên ku diqewmin hewceyê ku ew pêkhateyên wê derê bi awayek demokratîk bi awayek zagonî siyasî pirzgirêkên xwe çareser bikitin yani erê belkî mevcûd ya ku em dibînin pirzgirêka Kurd ji berê bi awayek rastî pirzgirêka sadciya Tirkiye tinê bû lê belê niha pirzgirêka Kurd biye pirzgirêka rojhilata navîn mi ji dervê ji em dikarî bêjin biye pirzgirêkek a cîhanî ji ji bo wê ne hema rojava tinê bi heman demê pirzgirêka Kurd a meseleya Tirkiye hem rojava hem başûr hem rojhilat ve ji girê daye ji bo wê qesê rastî gelek her kes bi awayek erênî nîzîkê vê proseya ku li Tirkiyeyê de hatî destpêkirin proseya aştiyê gelek lê xwedî derbikevin yani dem daxuyanên ku rastî hizbên yên ku başûr Herêma Kurdistanê bi taybetî nûnerên wa tên kirin wekî erênî yên ku rojava aynî bi awayek zelalî ji bo ku proseya ku Tirkiye dayî destpêkirin ya aştiyane dayî destpêkirin bi serkeftî derbas bitin erênî nîz dibin wekî xwe berpirsyar dibînin ji ber ku bi hev ve girê daye heta ku rojhilata navîn de pirzgirêka Kurd bi awayek rastî aştiyane demokratîk neyê çareserkirin bi her awayî gelê Kurd bi zimanê xwe bi çanda xwe bi xwerêvebirinê azad jiyan negitin mevcûd pirzgirêkên rojhilata navîn kewata birêzekî helbete evê pirzgirêkê weke te gotî pirzgirêkek heye em ji xwe pirs heye ji ber ku Kurdan dûz heye dûzawan heta niha nayete naskirin nasnaman nayete naskirin em şê bêjî dûz newsa ye ji ber ku li pirzgirêkê mastir e kewata duh civîna komisyona çareseriyê hebû di çarçovê komisyonê da wezîrê navxwe wezîrê bergiriyê serokê mîtê têda bejdar bûn gelo çi qas giring e civîna bêt bi nimûne wezîrê şaredariyat wezîrê çi bêjim yê aboriyê jî têda bejdar be ji ber ku Tirkiye berpisênê behsenan tê dikin ku Tirkiye derencamê vî şerî gelek daye bi trilyûnan dolar zarar kirine aboriya wê lawaz bûye bi 10,000 mirov bûne qurbanî yani ev komisyona taşan giring e aliyên peywendîdar hemiyan li hev dikom bike bizan be gelo ser çi binema pirzgirê bêçareser kirin yani pirzgirêkek a 100 salan e ev 100 sala gelê Kurd Tirkiyeyê de nayê naskirin bi her awayî nayê naskirin gelek cara ji qedkirina derbas bûye ji ber ku zimanê xwe biaxive bi tundiyê li ser hatiye kirin nekariye bi awayekî azad jiyan bikitin yani ji bo wê ne hema ev pirzgirêkê ve 40 sala didome yani ev pirzgirêka Kurd ve 100 sala li Tirkiyeyê de hey heman demî pêşengên ku ev komira hatî avakirin yên ku wê wextê ji bo ku
انکار پیکات جبو کو قرکرین پیکات لبر خدان یه وکی شیخ سایت وکی سید رضا ام نهاج نزانین گورین والی کونه گلک اف پروسه یا که هاتی دست پیکرین وست سال به آوائک زلال با آوائک راستی صامیمی جدان دان پیشیافه لگوری وی پرزگری که کور چاره سر بکتن یعنی جبوه راستی اگر که به وی آوائی به چاره سر کرن راستی پیشیا ترکیه و پیشیا گلین ترکیه جی یه زلال ده یه باوک آرامیه ده به دوم کرنجه ام بوا وی آوائی نزیک ده بتن جبوه راستی پرزگری که کورت نه همه اف 40 ساله و 5 هاتی دست بکرن یعنی جبر کو نه چاره سر کرن راستی وکی ریخستنا پکی که دست توپی شرکت داری کرد وکی انجامه کی بو یعنی انجامه چی بو انجامه قرکرینه بو انجامه تصفیه بو انجامه بشاختنا لسرگل کرد بو جبوه اگر کو افرز گریک با اوی کاشتیانه دموکراتیک راستی لسر بنگه که مات مروان گل کرد آزاد اردگاریا خود جیان بکتن هنگی افساسالو که ام دکویته دجا البته که گلن ترکیه راستی یه همی مقامان به آبوری به سیاسی به جواکی به دادی یه ویکی ارینی جیان بکتن بله دی بزاین در انجام دی چابم برس زکی یرمز پارلمانتاری دم پارتی یه شرناخه گلگی سپاس